Hîn qiçiqlixî xwe de min ji resim hez dikir, min gelekî ji resim hez dikir. Me her tim dixwest ez xwe pêş xim. Her tiştek girêdayî kurdiliqî me ez biresmînim û ji çûçikdû de heta niha nê ez berdewam dikim karê xwe yê resmê. Ez dixwazim wek rîsaleyekî pêgînim her miletekî ne tenê miletê Kurd yanî bi çi rengê em ji Efrîn derketin û her kesekî Efrînî ez diresmînim û li kêlek wê jî belkî her kesek bixwaze bielime wênexwaziyê ez dielimînim yanî ez dixwazim ne tenê pêş kefim her kesekî dixwaze pêş kefe ev xwe re pêş xînim. Çima te bi taybet hunera wênesaziyê hilbijart? Te çima em bêjin te tiştekî xwedin tu fêr nebûyî meselen te bi çûkaniya xwe de heya roja îro tenê te li ser wênesaziyê mayî? Rast e, belkîn pir tişt tên çêkirin tenê dengkirin têrê nake me re rîsalê xwe pêgînê hemû aleme. Hin caran sûretek tê de cewek hindirê gundê de cerîda gotin hene. Yanî pir gotin di hindir sûretekî de tenê de heye. Ji ber vê yekê min jê hez kir. Kanim her tiştkî li ser erdê dinê dibe kanim bi rêkê tenê sûretekî hînim xuyan. Hewcet nake waq ez berfereh şerh bikim. Belê niha tu çi çêdikî? Niha ez dorekî ji dorên Efrînê yê zeytûnê çêdikim. Nîvê wê hişk bûye, şewtiye. Nîvê din jî hîn ewê wê heye. Hişînayî wê heye. Wek ino hêvîk me hîn heye em vegerin Efrînê.